Belê temaşevanên birêz vedigerin mijara redkirina Kongresa Amerîkî ji projeya piştevanîkirina Qesedê re. Vê babetê li gel mêvanê xwe stûdyo birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj dikim. Bi xêr hatina te dikim birêz Nûrî di destpêkê de. Dixwazim nerîna te, şiroveya te, xwendina te ji redkirina Kongresa Amerîkî ji projeya piştevanîkirina Qesedê re bizanim. Kerem bike. Spas. Yanî bi rastî Amerîka ji destpêka hatî Sûriye û heta roja îro helwêsta xwe zelal kirî. Yanî ti cara negotî ez hatime piştevaniya Qesed bikim yan piştevaniya Mesed bikim. Heta yan piştevaniya Kurda bikim. Amerîka dibêje ez hatime nav xaka Sûriyê, nav axa Sûriyê da ku ez Helmeta dijî DAIŞ bikar bînim. Yanî ez DAIŞ, dawiya DAIŞ bînim. Ez hatime şerê DAIŞ bikim. Û 2014 wextê hat vêrê ji her hêzek li Kurdistanê Sûriya re got ka em şerê DAIŞ bikin. Ji Qesed re jî got PYD re, ji PYD re û ji ENKSê re jî got da ku leşkerê roj. Ême wek ENKSê me dît Amerîka dixwaze me kar bînê, me bike me bike destekek pê şerê DAIŞ bike. DAIŞ mifhûmê DAIŞ em em pê naxapin yanî. DAIŞ rêxistinek tîror e. Cil û bergê sunnî lê ye. Belam Ew tiştê DAIŞ li Sûriye û Iraq kirî dikeve xizmet proja ku navê xwe projê Şîa. Em herin şerê wa DAIŞî bikin, ew ê cil û bergê Sunne lê, gelek zarokê Sunne di nav de ne. Me wek ene kesê qebûl nekir em dijîtiya xelkê Dêrizorê û Reqa û ke, me got îşê me li nav Ereba tune. PYD hînga qebûl kir ku şerê DAIŞê bike. Ji bo du sebeba. Yek yanî ew tebîetê wan şervan in, şerfiroş in. Du ew tişt dikeve xizmet rejîma Esed û Tehranê. Yanî ji wan re lê hat ku herin şerê DAIŞ bikin. Yanî Amerîka wextê wextê bi Qesed şerê DAIŞ dike Amerîka negotî ez ê îtîraf kim bi Qesed wek siyasî wek îdarî. Ti cara negotî û ez bawer nakim tiştê ku Qesed li nav Sûriya kirî, li Til Rifetê, li Minbicê, li Reqa, li Dêrzor taybet nav herêmên erebî, em nabêjin nav herêmê kurdî çimkî wa întîhakatê li nav herêmê kurdî kirine ji xwe re helal dike. Dibêje ez bergiriya proja nizam çi dikim. Îce ew tiştê ew kiryarê wan di nav ereba da kirine. Zarokê ereba kuştine der, ew destê wan bixwînin. Ew destên bixwîn Amerîka, Amerîka qebûl nak, yanî Amerîka narê ji du sebeba yek girêdanê wan bi PKK ve, du kuştinê wan ji ereba re, sê bi karwanînê wan wek hêzek eskerî. Amerîka hêç qebûl nake wan ya yanî wan qebûl nake wek îdare wek siyaset. Belê dibêje hevpeymanê me yê leşkerî ne ji bo şerê rêxistina DAIŞ'a terorîst. Her car Amerîka tekeziyê li ser vê yekê dike. Birêz ez ê vegerim destpêka axaftina te. Te got dema ku Amerîka destwerdan Sûriyê dikiriye stratejiyeta wê siyaseta wê di Sûriyê de Diyar û eşkere ye. Lê gelek şirovekar dibêjin hetenha stratejiyeta Amerîka di Sûriyê de ne diyar e. Hin alî dibêjin yan jî Amerîka car bi car dibêje eger heye ku hêzên xwe ji Sûriyê ji Rojhilatê Çemê Feratê vekişîne. Di Kongresa Amerîkî de ew yasaya bûdceyê jî daxwaz ji Joe Biden kir ku di heyama sê mehan de raportekê amade bike ji bo zelalkirina stratejiyeta Amerîka di Sûriyê de. Ev nîşana çi ye? Ez dibêjim Amerîka ji destpêkê de jî erê destpêkê hinkî wextê koalîsyona Sûrî bi hêz û opozisyona Sûrî bi hêz û û Cinêf yek û Cinêf du Amerîka hinkî cedî bû digot belkî gorankarî bikin belkî kanibin rê li pêş va rejîmê bigirin bes li dawiyê wextê Cinêf bûn heşt û ti çareserî nebû. Rejîm heşt Cinêf feşilandin. Rejîm lijna destûrî feşiland. Rejîm krîza Sûrî ji krîzak nêvdewletî li 8 Cinêva xist krîzak îqlîmî bin destê Îran û Tirkiya û Rûsya li Astana û Sûçiyê. A niha mesarê Astana bi ser dikevê. Mesarê Cinêv rawestiye. Mesarê Astana yanê eqlemt li halê Sûriyê yanê du haletik îqlîmî ket nav destê cîrana. Yanê Emerîka ne ji hêro da destê xwe Sûriye ew kirî. Wê me dibêjim ev Dîtinê di navberê Putin û Biden de wê gelek tişta bi xwe re bînê. Amerîka belam belkî belkî niha bi fermî faylê Sûriya teslîm Rûsya nekirî, bes Amerîka wê wê faylê Sûriya teslîm Rûsya bikê, beramberî ka binê sefqa li kêrê bikê ka li ku. Amerîka sabiqê xwe hene. Amerîka Libnan bi cî hişt, Amerîka Efxanistan bi cî hişt, Amerîka Îraq bi cî hişt. 5000 şehîdî Amerîka. Amerîka niha Siûdiye di bin rehmê Hûsiya de hiştî. Siûdiye bi cih hiştî. Aniha yanî Amerîka rolên din dilîzî. Amerîka hat Sûriya û li mantiqê bû da ku yanî helîfê xwe û stratejî Îsraîl bi ser xê. Nehatî nehatî proja PYD Ew êk nav lê nayî. Yanî bi tenê li pey berjewendiyê xwe diçe, dixwaze berjewendiyê xwe, emn û silametiyê Îsraîlê, yanî û ewlewiyê Amerîka çawa beramberî Sînê rawestê, çawa Rûsya biskirînê. Yanî li ser vê yekemê bisekinin Birêz Nûrî, vedigerin sedemên redkirina Kongresa Amerîkî ji vê projeya piştevanîkirina Qesedê re. Niha te jî te anî ziman. Yanî Amerîka berjewendiya wê li ku be berê xwe dide wî cihî. Hin alî hene dibêjin tekez dikin sedema redkirina Kongresa Amerîkî ji vê projeyê re ew e ku Mezlûm Ebdê bêhtir berî yanî guh dida fermanên Qendîlê, bêhtir nêzîkî PKK bû, projeya Amerîka bi cî nanî, sozên xwe bi cî neanî, xwe ji PKK ve neqetand. Yani em hez nakin, em hez nakin li ser zimanê me wek Partî Demokratî Kurdistan em di va tefasîl nakişka kevin. Belam Li gorî nerîna te. Me li pêş Emrîkana, me ji Emrîkana re jî gotî û me li pêş Emrîkana ji PYD re jî gotî rojekê îro îro xwe ji PKK cuda bikin ji siba çêtir e. Girêdanê PYD PKK ve û derdikevin rojane dibêjin em PYD yanê PKK ne. Û pkk Qendîlî wextê derdikevin bijî PYD yanê em in. Û rojane wextê xwepêşandana li Kobanî û û li Cezîrê û derdikevin û wêneyên Ocalan eva baş e baş e yanî îspat dike ku eger PYD ne beşik bê ji pkk PYD beşik e ji pkk. Wextê beşik bê ji pkk pkk musennef e. Alemek, xelkek, Ewropa, Amerîka dizanin PYD çi ye. Îtîraf bi projê PYD li ba wan curm e, tawan e yanî. Baş, yanî daxwazek sereke ya Amerîka ew bû ku Qesed PYD ji PKK cuda bibe. Yanî nigê pkk li Rojavayê Kurdistanê nemîne. Lê Mezlûm Ebdê soza xwe bi cî neanî. Yanî ji ber çi Mezlûm Ebdê nikarîbû xwe ji pkk Qesed ji pkk cuda kiriba yan wî nedixwest? Na Mezlûm Ebdê yanî erê niha dibêjin yanî fermandeyê Qesed e. Bela Mezlûm Ebdê endamekî serkirdayetî li Qendîl bû. Mezlûm Ebdê qiyadîkî pkk bû. Û la zal yanî ti cara negotî ez ne qiyadiyê pkk me. Erê berpirsê qesede ye ti cara nefî nekirî. Xelkek jêr dibêjî tu endamê serkirdayetî pkk ye. Bila ew jî derkevê bêjî ez ne endamê serkirdayê pkk û hîç eleqê min eva kevin bû anha eleqê min pkk re tine. Negotine. Yanî ew qiyadatê PYD Ewê ku proja xwe û îdarê zatî terh kirine ji Kongrêsê Emerîkî re selefen zanîn Kongrês Emerîkî wê red dike, wê refid dike. Çinkê çinkê PYD îlan nekirî ji pkk qetiye. Pkk îlan nekirî ji Tehranê qetiye. Tehranê îlan nekirî ji Dîmeşq qetiye. Ya meselen bo nimûne yanî vana menzûma kin. Wextê Emerîka bi projê PYD îtîraf kê yanê projê xêrî PYD jî îtîraf kê. Ji ber wê bi nisbet min yanê ne mufacî e. Yani çinkî teamulê destpêkê de helwêstê ku ji PYD xwestine helwêstek eskerî, helwêstek leşkerî ka bi me re şerê DAIŞ bike, ka DAIŞ ji me re dawiya DAIŞ bîne. Ew e wekî din ne ku ne bi muqabil yani yani bi rastî ez hez nakim tekrar kim lakin Trump tiştin din gotin. Trump got ê me ti cara em bêminet in. PYD ji xwe re kirî PYD me gelek pere xerc kirine me nizam çi kirin yanî hîn Kurd îttîham kirin ino wellahî Kurd pera dibin pê meriya dikin yanî ewa taban yanî tiştê ku mirov dixwaze bêje Ne mesele kongir erê bike ya erê neke. Ne ji vir û pê va li gor helwêstê rejîmê, li gor helwêstê Rûsya, li gor nehiştinê Îranê ku PYD ji Qendîl biqetê, PYD di nav Sûriya de wek haletek îdarî û siyasî namîne. Ew îdarê ku dibêjin îdare namîne wê wek haletek eskerî bimîne. Baş, bi nerîna te çarenivîsa Qesed Ew haletê eskerî navê xwe Qesed. Belê. Yan mecbûr e di nav refê leşkerê rejîmê keve yan Rûsyayê Feyleqi Sadis jê çêke. Çku çawa ji. Yanî tu pêşbînî dike piştî vê redkirinê xwe xwe bêhtir xwe nêzîkî rejîmê bike, xwe bêhtir nêzîkî Rûsya bike ji ber ku te got jî te got egerek mezin heye Amerîka dosyaya Rojhilatê Çemê Feratê radestî Rûsyê kiribe. Ne ne dosya Sûriye hemû radestî Rûsya kî. Yanî niha sponserê Sûriya Di nav komelgeha nêvdewletî de bûye Rûsya ne Amerîka. Amerîka dibêje ez li wêrê mueqet im heta ez dawiya DAIŞ tînim. Amerîka wadih dibêje, zelal dibêje. Ew yek du bi nisbet çinkî Amerîka namînê wê herin cem rejîmê na. Na PYD berê li ba rejîmê bû. Xwe bêhtir nêzîk Û ji ba rejîmê tê û derê. Yanî ne, ne xêr. Û û û û çendî bi Rûsya re muhawele dike. Ku mewqeekî din, helwêstik din, meselan yekser Rûsya dibêje win înfîsalî ne, we îxanet bi heqê rejîmê kirî, we çûye bi Emerîkana re kirî, de vegerin bi rejîmê re û pirsa xwe li Şamê çareser bikin. Wextê de pirs Şamê çareser bikin, yanî ez jî, tu jî, her kurdek, yanî pirsa Kurdê Sûriyê, pirsa Kurdistanê Sûriyê helbet li Şamê çareser dibe, ne li Tehranê û ne li Bexdadê û ne li Enqere û ne Derencam wê çi be? Tu çi pêşbînî dikî? Derencam ew ê bimînin haletik eskerî. Yanî baş e eger bi ser hev ve bêlin. Ez dibêjim belkî ji wê bêtir wê wê bela belayî bikin li ser cêşê Sûriya, wê wê dabitekî di wir kin, wê leşkerekî di wir kin. Yanî û û ew jî zêdî wê naxwazin. Dibêjî ji Rûsya dixwazin ka bes em û rejîmê li hev bikin. Rûsya bêtir ji wan dixwaze. Rûsya ewelan wek halê îdarî ebeden wan qebûl nake, îdara zatî ye nizanim çi. Ê niha ême ez dibêjim rejîm wê li bedîlikî bigere li herêmên kurdî. Bedîlikî eşaîrî, bedîlikî mesîhî, bedîlikî kurd bi şert. Yanî yanî Rûsya wadih dibêje ew kurdê ku bi rejîmê re bidin bistînin divê ne înfîsalî bin. Divê ne PYD bin. Ew ê ku di di çareseriya rewşa Sûriyê de divê ne înfîsal. Çi mana ne înfîsalî bin? Wezîr Xariciyê wan dibêje Kurdê li wêrê herin divê ne înfîsal. Yanê yanê ne tenê Kongresê Amerîkî wa îdarê wan red dike û eger îdarê wan li ba rejîmê meqbûl ba rejîm wê bi hala Kurdî re wek berê û hinkî jê baştir teamul bike. Îdarak mehelî fere wê bidê menatiqê kurdî û bê şertî PYD jî nake wa îdarê û ne jî dike wek haletek siyasî wê PYD wê wê dîsa ma'al esef ma'al esef yanî hinek ji me hinek ji me hinek ji wan ne serîh in. Lazal em dixapin bi halê îdare û filan û bêvan. Yanî yanî baş e çawa Kongresê Amerîkî ê red neke derin li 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 Şengalê. Te çi heq li Şengalê heye tu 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 nîvdewlet kê îlan kê tu halê tawarî îlan kê tu bêjî muwezefê Iraqî nabe werin dewamê. Xêr e? Te xêr e? Yanî ev destwerdanê wan di gelek melefata de di hêlê Kongres Wan red kê divê lê Şam. Niha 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 tiştê herî xeter. Baş e birêz te behsa tiştekî kir. Ez hez dikim tiştekî tiştê herî xeter li ser PYD ku Rûsya jî dibê evaja înfîsalî ne û îxanet kirine û Şam jî dibêje evana înfîsalî ne û îxanet kirine. Baş yanî eger em vegerin ser veqetandina Qesedê ji pkk û hebûna pkk Rojavayê Kurdistanê yanî eger tiştek wiha neba. Yanî tu hebûna pkk Rojavayê Kurdistanê neba, tu peywendiya Qesedê û PYDê bi pkk neba xwe jê veqetandiba. Daxwaza Amerîka cîbicî bûba. Di wê demê de eger hebû ev proje bi ser ketiba? Eger pkk nehatiba nav mala me û nehatiba saha me û nehatiba Kurdistana Sûriyê. Di wextê hîn şoreşa Sûriyê me di mawey şeşmehakê de cada kurdî, gencê kurdî, tensîqiyata tevgera siyasî kurdî eslen rejîm li menatiqê kurdî nediba, ne li Efrînê û ne li Kobanê û ne belkî ev balana hemû yanî eger resmê Ocalan neçûna Efrînê û tersanek ji sîleh li wêrê çêneba û beramberî Tirkan negota em ê ne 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 belkî eger pkk destwêrdand eger eger pkk ji rejîma Esed re bigota na ez naçim nav Sûriye. Sedema tevliheviyê ye û ji destdana navçeyên Kurdî ye hebûna pkk. Yanî ew pkk pkk haletê xwe û tebîî eger Kurd heskê Kurd jê razî bin tevî ev qas tawan kirine vegerin sahê xwe. Vegerin saha li ku bin? Kurdistana Bakur bin. Bila herin nav Kurdistana Bakur karê xwe bikin. Ew neçûna Efrînê, ez qenaetê min bê, neçûna Efrînê, xelkê Efrînê şoreşa xwe kiribûn û temam bû. 2004 a ew jî bi me re bûn. 2004 a me pêk va bi hev re di heftîkê de rejîma Esed ji Êndî were heta Efrînê nema. Ê. Bo çi vê carê werin? Vê carê dîsa we bû rejîma Esed dît ku cada kurdî ji dest çû, dît ku haletî siyasî kurdî pêş de darê, dît ku elaqak navberê qiyadê siyasî kurdî û opozisyonê Sûriyê çêdibê, dît tewaw tewaw dît çareserî pirsî kurdî bi Sûriyê çêdibê, yekser îstîane kir bi pkk û pkk anîn ji Qendîlê hanîn Efrînê. Ewa yanê Eger nehatana, eger nehatana rewş. Rewş ne bi vî rengî. Ne belkî bi rengekî dî ba, belkî xerabtir ba, belkî çi belam belam ne mesmûhe jê re. Ji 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 sahê xwe derên. Ji sahê xwe der tên zirarê digihînin Kurdan. A li vir, li vêrê. Baş e mentiqê Ertûş û Hudûd û Mûd û Beqendîl û wiha kirine axa ji vêrê ji Mexmûrê de tên. Yanî wextê berpirsekî Partî Demokratî Kurdistan yan berpirsekî hikûmetê herêmê dibê pkk li xarê li Mexmûr rê didê DAIŞ e DAIŞ tê li pêşmerge dixê. Ma ma tu çi dikê? Eger tu fi'len partî partiyên karkerên Kurdistanê ye û Kurdistana Bakur ji te re vekiriye here tu çi dikê bike. Baş. Belam bila bi siyasetê bifikirin ne halê eskerî. Yani heta li wir jî heta li wir jî helwêsta siyasî diyalog wê pirsa kurdî çareser bike. Şer wê diya wê pirsa kurdî di di kompleksik kompleksik mezin re derbas ke wê wê xerabtir bibe rewşa. Baş birêz dawîn pirsyar dixwazim ji te bikim. Niha li Dewha hewla dubare avakirina heykelekî nû ji opozisyona Sûriyê tê kirin. Eger em bêjin tu girêdana vê hewlê bi helwesta Kongresa Amerîkî heye ya na? Tu girêdana wê pê tune ye? Ne zanê Amerîka Amerîka wextê faylê yan jî faylê Sûriya, krîza Sûriya hişt ji Cinêv herê Astana Amerîka ji xwe re difericî, temaşe dike. Çimkî li wêrê pirsa kurdî, pirsa Sûriyê pirsik nêvdewletî bû. Beryara 22 54 hikûmê întîqaliyê û nizanim çi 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 yanî temam nêvdewletî bû. Wextê Amerîka û Ewropa ji xwe re temaşe kirin çawa Rûsya û her du dewletên cîran xwe kirin gerenter di bin navê ino garantor in, bin navê ino wê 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 ew me'nîne pirsa Sûriyê çimkî cîran in. Wextê Amerîka semeh kir ew fayla ji Cinêfê herê Astana ji hînga de Amerîka destê xwe kişand. Anha ew hewldanê ku li Qeter dibin, ew hewldanê ku heta li Hesekê dibin, meselen Cebhet Hurriye we Selam dixwaze xwe bike motikek ji opozîsyonek medenî re, sivîl ve, ilmanî re, mesela mesela. Duberavakirina vê heykeliyê nîşana çi ye? Axir yanî wek çawa yanî bi rastî niha krîza Sûriye ber çavê xwe de rejîm necihî, hevalê xwe vê re sadiq bûn, Îran û Rûsya bi rejîm rejîm hiştin. Rejîmê planê nêvdewletî feşiland ji Cinêv çû Astana, plêna plana muarada feşiland, rejîmê muarada yek bû niha kirî deh muarada, deh opozîsyon. Menasê Qahîre û menasê Mosko û Heyetê Tensîq û nizanim çi û çi çi. Va belavbûnê muarada, yanî eger niha muarada yek ba, bigota ez nederim Cinêv nederim, ev ev lîstikê nêvdewletî bila nekevêna, bes opozîsyon nemayî û yanî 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 evê yek ji esbaba, Bila ser zimanê me re jî were. Yek ji esbaba ku heta niha pirsê kurdî pirsê sûrî çareser nabe, çimkî ew bedîl tune, bedîl dîmoqratî tune. Bedîl carekê îxwan dibêjin em bedîl in, carekê ilmanîkê derkevê keseke. Meselan yek heye di muarada Sûriyê de di opozisyonê de hepsîkî kevn e, hefte bi hefte wê xelekê derxe xwe kirî zeîm. Yanî Sûriya wek çawa metelik li ba me li Efrînê heye dibêje filan gunda şeş mal in heft axexa hene. Opozisyonê Sûriyê şeş mal in heft axexa hene. Eva jî yek ji esbabê dereng dîtinê çareseriyê krîza Sûriyê. Belê, zor spas ji bo endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Nûrî Birîm û îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amedebûna te.